دیمنên hêzên Spayê Tirkiyeyê li ser rêga gundê sergelî li qeza Amêdiyê. Kamîra Rûdaw tomar kirin. Demê çûna me bi gundî. Li nav civata gundiyan germtirîn babet behsê rewşa êmnahiyê ye. Dem bû demî hêzên Spayê Tirkiye li nêzî gundî hatinoçûn kirin. Êke ji wan gundên demê borî da çendîn caran şer û alozî navbera gerîlayên PKK û Spayê Tirkiye li nêzik hatine encamdan. Hatinoçûna gundiyan bi taybetî bi şev ya bi Metirsî ye. زگوی مال اسف اوجی ما محرومی پیاسه نمان اما شبیه آهوسونه امی بحثی اول ترک هات پشمارا چو اول بیشتر اول تیاره هات اول کدی کنگی آگیر بابی ویرا و روز بروزه جیان وان هست چوب اینج گنده که خواست تویبت دوران نهلی نخوش بیتن اگر حسابی بچیتن یعنی هم بینت از صد دی قربانی هبن اول خونی کرمی دیا پرتیک صابونه وکرد گندê guherzê şînwarên guletopekê kul ser banê vê malbatê keftiye. Ev e demê kêmtir salekê da nêzîkî 20 guletopan bi vî gundî keftin. Giyanên wan bi silametin, lê tirs li dev xelkî peyda kiriye. مشاهده چه بودی؟ آووس ها که جاره که بین دف جمعه که وقتی جسم آن وقتی تا آن که دیری نخوره چای که بخون تو نه آرامی فقیه که خود تو نه پیش راسته یعنی دائما گوه ما وچنیت دنیای کنی اول کیره هات کیره بکرد کیره پاکی چلی هات Demê heyvekeye operasyona Spayê Tirkiye li Berûj û Nizarê çiyayê Metînî dest pê kiriye. Pitirî 15 xalên nû danîne. Metirsî ketiye ser 12 gundan ku hatinoçûna wan sinûrdar kiriye. Salên çûyî lê vî demê salê bi şevê zortirîn seredan û hatinoçûn û geriyan û piyasekirin li van gundan de hebûn. Ev salaj ber rewşa êmnahiyê xelkî emtirîn seredanan diket. Ji bilî hindê jî bi şev dîmenên agirê û hin caran dengê firokan û topan jî dihête bihîstin. Eyûb Nesirî Rûdaw, gundê Berçî, qeza Amêdiyê.